El salên borî nêzîkî 42 projeyên akincîbûnê li parêzgeha Duhokê hatine danan, lê bi dîdevaniya şarezayên bi warê weberhênanê hîç projeyekî pêgîrî piyase û rênmayên desteya weberhênanê nekiriye û fêlbazî li hevwelatiyan hatine kirin. Ji layekî ve nexşeyên van projeyan wekû xwe nehatine cêbecêkirin û bi dehan guherîn û kêmasî tê de hatine kirin, Ji layekê dî jî ve beşek şuqeyan pitir carekê hatine firotin û parê hevwelatiyan tê çûye. Arîşeyên şiqa ewil car bê planî bû, planeka dirist û rêkûpêk nehatibû danan. Li demê vî projeyî dest teslîmî weberhênerî dikin ku weberhêner rabî vî karî. Ya di wê çavdêrî ser vî şolî nebûye. Yanî da projeyî teslîm kin. Bêyî ku ew kesa zemanekê bi danîn de mesrefekê heger sibehî hat û evî ev şertê digel alemê gotî bi cih neyînan ku eve bête muhasebekirin yan parê wî bête desteserkirin û bi xwe dana bête zirandin. Hindek ji wan şiqa îhtîmale çar carê hatîne firotin, hindek pênc carê hatîne firotin û ev mişkîle gelek zor bûn û piştî hingî daweya lêkirî îhtîmale Xudanê proje yê ketiyê bes layê qerebûyê ve parê alemê nehatiye dan. Parê xelkî gelek peder yê çû gelek ev pare weberhênera yê biriye ji derveyê welatî weberhênerê biyanî destê xwe hêniye di nav herêmê de. Rêveberiya Giştî ya Weberhênanê li Duhokê jî agehedariya bi kirên şuqeyan kiriye ku ji pêxemet parastina mafên wan pêtiviye qistên xwe bi rêka sîstemê bankî eda kin ne ku bi rêka kompanya. Her hawlatiyekê yekeyeka akincîbûnê bikirîtin dê girêbestek bo hête çêkirin. Hîviya me ew e ji xelkê me ku va girêbesta bi dirustahî bixînin. Ev girêbeste hatîne rêkxistin ji layê me ve, serperiştiya me de ku diyar kiriye jî çi yekên akincîbûnê mubaşir êdî nabît bêne kirin yan ku parê pare hemî êkser bête dan nabîtin belku bi şêwazê qistin û heta 10 ji sadê ji projeyê dimahîk nehêtin pare nahête dan. Pare jî dihêne dan bo jimarêt banqî, her projeyeka me yê weberhênanê jimareka banqî bo hatiye vekirin û parê xelkî diçite di van jimarêt banqî de bo hindê em jî wekû rêveberiya giştiya weberhênanê ku serperiştiya va proja dikeyn pareyî bo kompanyayên cêbecêkar yan jî weberhênera dîv qonaxê di karî dihêne xerckirin. Hevwelatiyên Dihokê ezmûneka tehl gel projeyên akincîbûnê û bi taybetî jî şuqeyan hebûye. Ed niha jî da desteya weberhênanê dixwazît vî kertî rêk bêxît û rênmayên nî bêxîte karî. Da ku kêşeyên borî dubare nebin û ya ku tişiyan da bihête qurtalkirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.